له هولێرê خۆپیشاندەر ڕاستی hêzên asayişê bûn û ji encam tund û tîjî peyda bûn. Karbidest dibêjin layênên opozisyonê li pişt xwepêşandanan û hinek ajansên peyaman dibêjin ku jimareka rêkxerên xwepêşandanan hatine girtin. Li wir hêzên asayişê nehişt rojnamevan rûmala xwepêşandana bikin. Hikûmeta Herêmê Gaziantep krîza aborî dêxte stoyê nakokiyên siyasî digel hikûmeta federaliya Bexdayê û di daxuyaniyekê de dibêje eger Bexda bi rêkûpêkî budceya Hewlêrê bişîne ew dê sistemê paşkewtiyê mûçeyan kûj bike. Li bajarê Silêmaniyê xwepêşandan bê alozî derbas bûn û bi sedan mamosta û karmendên hikûmetê li nav cadan daxwaz kir ku ew sistemê dibêjinê paşkewtiyê dana mûçeyan ji aliyê hikûmeta Herêmê ve bê kûçkirin. داوای مافی خۆمانەکەین ئێمەوە ماوەی 4 ساڵە موچەمان نییە ئیتر تەواو هەموو شتێکمان تەواو کرد ئەتوان بڵێم ئەوەی هەشمان بوو هەموویمان سەرف کرد ئێستا هیچمان نەماوە ینی مەجبورین داوای مافی خۆمان کەین چونکە ناتوانین بژین چونکە ژیان زۆر زەحمەت بووە بۆ هەمومان. Li Duhokê jî hêzên asayişê rê li xwepêşandanên mamosteyan û karmendan girt û nehiştin destgehên ragihandinê xwepêşandanan wê nebikin. Li çend bajarokên diyên weka Şêledizê, Amêdî û Akrê dîsa nerazîbûn hatine kirin û jimareka mamosteyên deverê dibêjin heta daxwazên wan cêbicê nebin ew jî hevşêweyê bajarên dî dê baykota jorên xwendinê bikin.